Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lem'eya çaremîn. Minhacus-Sunne ji vê rîsaleyê re layîq hatiye dîtin. Meseleya îmametê tevî ku meseleyeke fer'î ye, lê ji ber ku zêde girîngî jê re hatiye dayîn, ketiye rêza meseleyeke îmanê. Di ilmê kelam û usûluddînê de bûye sedema wê çendê ku li ber çavan were danîn. Ji ber ku pêwendiya wê bi xizmeta me ya esasî ya Quran û îmanê ve heye, hinekê behsa vê hatiye kirin. Bismillahirrahmanirrahim. Leqed caakum rasulun min enfusikum azizun aleyh ila axir. Bêguman ji nav we peyxamberek wisa ji we re hatiye ku dema hûn bikevin zehmetiyê li ser wî gelek giran tê. Ew ji bo we xemxwar e û ji barbenda re diltenik û dilovan e. Ey Muhammed! Eger ew muşrik berê xwe ji te biguherînin, bêje, Xwedê besê min e. Ji wî pê ve tu îlah nînin. Min tewekkula xwe daniye ser wî. Ew Rebbê Erşê Mezin e. Bêje wan, Ez ji bo vê teblîxê ji hezkirinê ji hezkirina ehlê beytê pê ve tu ucretekê naxwazim. Gelek heqîqetên gewre yên mezin yên vê ayeta mezin hene, em ê bi du meqaman îşaretî heqîqetekî diduyan ên wê bikin. Meqamê pêşî çar nukte ne. Nukteya yekemîn, şefqet û merhemeta tam a Resûlê Ekrem a li hember ummeta wî îfade dike. Belê wek çawa bi rîwayeta sehîh wê dema ku her kes heta enbiya jî heta pêxember jî ji ber dehşeta mehşerê dibêjin nefsî nefsî, Resûlê Ekrem dibêje ummetî ummetî û re'fet û şefqeta xwe nîşan dide. Wê dema ku nûko Xwedê dayî bi barî û ehlê keşfê diyo wî duayo wî ya ummetî, ummetî yanî ummeta min, ummeta min feh kiriye. Hem wek çawa dîroka jiyana wî, heyata jiyana wî hemû û exlaqê spehî yanî mekarimê exlaq yê ku şefqetkarane belav kirî, şefqet û re'feta wî ya tam nîşan dide ku hewcedariya xwe ya bêhed û bêhesab ya ji selewatên bêjimar ên ummeta xwe re nîşan dayî, daye xuyakirin ku ew ji şefqeta xwe ya tam bi bextewarî ummeta xwe re eleqedar e. Bi vî hovî şefqeta xwe ya bêhed û bêhesab nîşan daye. Vaye ku mirov rîayetî sunneta seniyeya rehberekî ewqas bi şefqet û dilovan neke, çiqas nankorî û bêwijdanî ye tu qiyas bike. Nukteya duyemîn, Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem di nav wezîfeya nubuwetê, wezîfeya pêxemberiyê ya kullî û umûmiye de li hemberî hinek madeyên taybet û cuz'î şefqeteke zêde nîşan daye. Li gorî ku xuya dike, serfkirina wê şefqeta zêde Yo di modeyên taybet û cuz'î de li girîngiya fewqel ade yo nubuwetê nayê. Bes di rastiya xwe de ji ber ku ew modeya cuz'î serê silsileyeke wisa ye ku bibe wesîleya wezîfeya nubuwetê ya kullî û umûmî û bibe temsîlkarê wê li ser hesabê Li ser hesaba wê silsileya mezin girîngiyek fewqelade daye nûnerên wê, daye temsîlciyên wê. Wek mînak, mîsal, ew şefqet û girîngiya zêde ya Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem û di biçûkatiya wan de di hember cenabê Hesen û Cenabê Huseyîn de nîşan dayî, ne hezkirineke ku ji şefqeteke cibiliyetê û yo ji hestên xizmatiyê têne ye. Belkî ji ber ku serîkî toyê nûranî ye ku ji wezîfeya pêxemberiyê tê û hem jêderk û hem qeynax û temsîlkar û fihristeya cemaeteke gelek girîng e. Belê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem dema Hezretê Huseyn dide ber milê xwe û serê wî moçî dike, ji ber gelek zotên mîna Şahê Geylanî ku Xewsê E'zem e, yên warisê nubûwetê û hemeleyê şerîeta Ehmed ên Mehdî mîsal ên wek Mehdî ku ji nesla mubarek a nûranîya ji cenabê Hesen teselsul dikin, serê Hezretê Husen maçî kiriye û bi nezera pêxemberiyê xizmetên pîroz ên ku dê di îstiqbalê de ew zatana bikin dîtiye, ecibandiye û baş dîtiye yanî îstîhsan kiriye û wek nîşaneya ecibandin û teşwîqê serê cenabê Hesen maçî kiriye. Girîngî û şefqeta fewqel'ade ya di hember cenabê Huseyîn de nîşan dayî, li ser navê alimên alîcenab ên mîna Zeynel'abidîn, Cehferê Sadiq yên ji silsileya nûraniya Hezretê Huseyîn tên û herwiha li ser navê gelek zatên nûranî yên mehdîmîsal ên warisên rasteqîn yên nubûwetê û Ji ber dînê îslamê û wezîfeya rîsaletê stûyê wî moç kiriye, şefqet û girîngiya xwe ya tam nîşan daye. Belê, nezera nûranî ya zatê Ehmed a bi qelbê xeybaşîna û çavê wî yê îstîqbaldîn ku di dinyayê de ji esrê seadetê hetanî meydana heştê temaşe kirî, ji erdê bihişt dîtî û li ser erdê ferîşteyên asîmanan temaşe kirî û ew rûdanên yanî ew hedîseyên ku ji dema Adem ve di nav perdeyên zulumata raboriyê de ya maziyê de hatî veşartin dîtî, heta mezherê dîtina Zatê Zulcelal bûyî, heta Zatê Zulcelal dîtî. Bêguman ew eqtab û îmamên werese û mehdiyên ku ji pişta Hezretê Hesen û Hezretê Huseyn teselsul kirî dîtine û li ser navê wan hemûyan serê wan maçî kiriye. Belê di maçkirina serê Hezretê Huseyn de behreke mezin a Şahê Geylanî heye. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.